Em zarok bîn medrese, em diçûn medrese, em diçûn ê jûrin. Yanî heya sefê şeş tê bîra min em çûn û derê me xwend. Firin ji bo nan me diçû ji û derê tîna. Ji ber ku gund herdik biçûk bîn. Ê fe herdik bi hevdu ve girêdayî bîn. Camî bi hevdu ve girêdayî bîn wek tê bîrê me. Eger demê rojê diçûn terewî xwe dikirin tê bîrê min dêk bavekê me Yanî ê gund hemî ê ku mê û der diçûn û derê di camiyê de terewiyê xwe dikirin. Yanî gundê kir ku bi xwedê bi rastî va demeke jî em jê derketine. Ez bi xwe li gundê Ereba zewicî min mal vekiriye. Va bû 25 sal ne. Derbasî gundê Ereba bîme. Emrek dirêj bê. Sax bê. Niha em bi xwe malbetê malê Mihemedî Nûrê dibên di gundê Kirko de. Erê, vî navê tê naskirin. Er tê naskirin. Yanî bi xwe sê bira bûn. Bavê min û du bira wê hebîn. Bi wê malbeta bi hevdu ve girêdayî bikî hebî. Yanî malbet ne din jî hebîn. Yanî vê re dibên mala axa jî vê re hebîn, mala Heyder axa vê re hebîn, tê di gunda hebîn. Dihat naskirin wê gundê Kirkê jêrin bi wê bi wan dihat naskirin xwe denevandeyê wê gundî bîn.